فرهاد شلی 29 سال تێکۆشین. وڵاتێکی کو وڵاتێک ئافا دەکرد بکەت و خزمەتە خۆڤە ئەو قاسی مەزن بوو کو خەلکی ڕۆژاوای کوردستانی ئەو مینە وڵاتێکی بلندە حەسباند. دشەهادەتا ویدە باژاران ڕەشە خۆ گرێدا و هەر دەر بێدەنگ بوو. حسێن شیبلی کۆ بناسناوێ فەرهاد دەهاتناسین و نخۆریە ماڵباتا خۆ بوو یەکێ کانونا پاشین ئا 1970 لە گوندێ قدێریکە یەدەڤەرا دێریکە هاتیە دنیایی. ساڵا 1990 تەڤ لە ڕەفێن ئازادی خوازên کوردستانی دبە و ji bo wê dozê tê dikoşe. Sala 1997 ji bo doza xwe bi çiyayên Kurdistanê dikeve. Di heman salî de bi êrişeke dagirkeriya Tirkiyeyê birîndar dikeve û lingekî xwe wenda dike. Dîsa jî bêra wistan xebata xwe didomîne û vê carê giraniye dide xebatên siyasî û rêxistinî. Sala 2000 vedgere Rojavayê Kurdistanê û xebata xwe li wê derê berdewam dike. 2003 istixbaratên rejîma Sûriyayê wî digirin û çend mehan di zindanê de dimîne. Her di wê salê de tev li Partiya Yekîtiya Demokratîk peyedê dibe û êdî li gelek herêmên Rojavayê Kurdistanê xebatên rêxistinî û siyasî dimeşîne. Pêşengê birêveberiya xweser şoreşa Rojavayê ku birê dikeve, Ferhad Şiblî li berahiya şoreşgeran ceh dide xwe. Tevîrê hevalên xwe Meclisa Gel a Rojavayê Kurdistanê, birêveberiyên Efrîn, Minbic û Reqayê û birêveberiya xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ava dike. Di oxira bi pêşvebirina xebatên birêveberiyê de bi roleka bêhempa vera dibe. Demeke dibe şêwirmendê hevserokatiya birêveberiya xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê û herî dawîn bû cîgirê hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar a birêveberiyê. Ji bo hindek testên bizîşkî qesta Başûrê Kurdistanê kiribû. Hevdê Hezîrana 2022 li devera Kelarê ya Girêdayê Silêmaniyê dagirkeriya Tirkiyeyê bi dronekê êrişî otomobîla wî dike. Ferhad Şiblî bi tevî sê hevalên xwe di wê êrişê de şehîd dibin. Şehîd Ferhad 21 Hezîranê li goristana Şehîd Xebat a bajarê Dêrikê bi axêtê spartin û li şûn xwe bi bejna çiyayekî navekî berz û bilind hêle.